Bila destê xwe rake, kî carê yekê? Ehla sehla, çima tu dijî Ehla sehla, xira otel, eva malê we ye. Wek ex deriyê dibe, eva malê we ye. Bi rastî eva malê we ye, xwe xerîb mehesibîne. Xizmetî qaçko heye, piştî terenîma em karin qaçkê xwe bişînin û dê din xakê me belkî melek û mehbûb e, xizmet dikin em karin bişînin piştî terenîma, fetrete terenîm. Murennimîn Ferîq Tesbîh, Xwedê Reşîd û wekî dibên kerem kin werin ser minberê. Em xizmetî xwe ji mezmûr yek dest pê bikin. Xêr te bê dikonibê sera wê ew bikî. Wî kitabê re heye konê kitabê jî konê kitabê jî yanî ser cem xwe veke yo telefînê. Mezmûr yek. Ok, ser şaşê dernatê lilesef fe em ewna bixwînin wî cem xwe jî konê mutebeakê ser telefîn ya kitab pê re. Mezmûr yek. Dibî, Tûba lirrecul ellezî lem yesluk fî meşûretil eşrarî we fî terîqil xutati lem yeqif we fî meclisil mustehziîn lem yeclis lakin fî namûsil Rabb meserretihî we fî namûsihî yelhecu neharan we leylen feyekûnu keşeceretin mexrûsetin inde mecarîl miyahî elletî ta'tî semeraha fî ewanihî. Ve weraqaha la yezbul ve kul ma yesna'uhu yencah. Leyse kezalikel eşraru lakinnehum kel'usafati elletî tuzrîha rîhu. Lizalike la tequmul eşrar fi'd-dîni ve la'l xutat fi cema'il ebrari. Li'anne'r Rabb ya'lemu tarîqel ebrari emma tarîqel eşrar fetehluk. Ayetê yekê, Tûbe lirrecul ellezî lem yesluk fî meşûretil eşrar. Ve fî tarîqil xutat lem yeqif ve fî meclisil mustehziîn lem yeclis. Bolî xwe bêtin vî ayetê sê fi'l tê de heye. Ellezî lem yeslik fî meşûretil eşrar ve fî tarîqil xutat lem yeqif ve fî meclisil mustehziîn lem yeclis. Mumkîn e efkarên me hene, em tê re dimeşin ew meşûret el-eşrar em efkarin dibin û em pê dimeşin. Welakin Xwedê dibê Tûba lirrecul ellezî lem yesluk fî meşûret el-eşrar. Mumkîn e meşûret el-eşrar ne kesek be, şexsek be, welakin mumkîn e efkarek bin jî, efkarin bin jî. Û fi terîq el-xutat lem yequf, neseknî, pê nefkirî bi meşûret el-eşrar û rî nenişt di şaşbînê de, di reşiyê de, wa fi meclis el-mustehziîn lem yeclis. Kam bi hev re li vê bikin, serê xwe xor bikin hember Xwedê di vî wextê de. Em bibin ya Rab şikir ji te re te spas dikin ser vî wextî te doyî me. Ya Rab em hatine ya Rab gotinî te bibîsin ya Rab em li wî dikin. Ya Rab çavê me ya Rab û quloqê me ya Rab vekirî bin ya Rab ji gotinê te re ji vî wextê re ya Rab wextekî xweş bê ya Xudan. Ya Rab em selometiyê biştînin ya Rab selometiyê ey Xudan em bistînin xweşitiyê ya Rab. Ya Rab wer bi selometî xwe wer bi derê ya Rab Ya Rab me derman bike ya Rab ji her qeherekî ji her êşekekî Ya Rab bila daxwaziya te be ya Rab wek çûn ezmên li ser erdê jî Em te şikir dikin em te spas dikin çînkî tu li ûrtê yî rihê te yî pîroz li ûrtê ye Naam ya Rab bi'mar bil bereke ya Seyîd Şikir ji te re ya Rab em te spas dikin ya Rab Şikir ji te re ya Rab Navê Yesû Navê Yesû Amîn. Silav û rêz ji wan Silav û rêz ji wan re xwe pîroz pîroz. Îran pêxweş e. Îran derê gêva me re kom bibin. Yan Xwedê Xwedê xwe pîroz heta min bikin ba. Belkî bawerî tenê pir cara nebes e. Gerek em bibin eynok ji Xwedê re ku Xwedê ji te re xêr were. Ji ber vê jî gotinê Xwedê me re dibe me dibe. Em bibin încîl ji xelkê re. Ku Yesû Mesîh hat bû încîl ji xelkê re, încîle xelasek. Bila em jî nefsî wê dorê re bibin. Bila em bibin Mesîh ji Xwedê re, bila Xwedê me bi xuya bike. Her tiştî ji me tê xwestin. Bila em jî gotinê vê gotinê me hevdu re hevdu teşcîh bikin. Binekê em hevdu re bibin încîl ji xelkê re, bibin Mesîh ji Xwedê re. şêrîn e. Bes li qasê şêrînîya Xwedê bi derya ye. Digo teqdîmê werî me çûçikî zor bê bes telimê piştî wê teqdîmekî pir ma'rûf e. Ez ji navko de bar bikim. Teqdîmê me bi Kurdî em yê em yê nê bide em yê Xwedê Xwedê bide pir bide. Digo zanî dîsa bila Xwedê ji te hez dike. Te ji Xwedê hez dike. Yesû el-Mesîh ji ezmanê de hat, manê te bibe ku Xwedê ji te hez dike. Hat manê wê xeberê te. Ji ber vê jî me dî Xwedê Încîl e. Silavek silavek li cem Mesîhê re heye hatî ku destpêkê kenîse çêbûye û destpêkê bawermend li alemê beno jî silavek hebe. Me dî Xwedê ez ava, belê Xwedê hezkirin e. Îro jî Tevî niha jî hat dîsa bi her kesê, bi her demê, bi her pesnê, bi her wextê ke em li ser milê Xwedê tey kin em divê çi? Em ê Xwedê ji te hez dikin. Bi yekî mizgînî kir pêdiyê te herê şodê divê vê çi? Merhaba. Xwedê ji te hez dikin. Gotiye tewr destpê dike Xwedê ji te hez dikin. Û ê baş û te dikin. Ew Xwedê me yekca ye. Ev çawa zor dike ki deng derkeve kî ji Xwedê re ji nametê ki te re lal em çê bînin xwedî û em suzê din carê din gehek dengî me ji wê bilindtir be herî demekî zor diçe ser Lê me got teqdîmê din uzrê kesî tune sernê ketî neketî bike Xwedê xwe pê bî nayê Yani navê Xwedê me çawa şêrîne kê got tu dibêjin pê Destpêkê teqdîmê divê çi? Destpêkê teqdîmê navê Xwedê çawa şêrîne me tu dibêjin çawa şêrîne Wextê hatî bavê û pîroz Me Xwedê em bî xwe navê Xwedê çawa şêrîne ya me tu me tu dibêjin em bêrin çawa şêrîne. şerî me dike? Ku nexweşiyê bê, ku rambiyê bê, ku çi bê, Resul me pêş Îblîs kir ku ez ne bi tenê bim. Ez jî ne bi tenê bim. Em giştin bi hevdu re em bûn. Ya em nexweş bin, ya em rehet bin, ya em çi bin, em tê navê xwe, navê Xwedê xwe didin, em bikin û tenzîm bikin. Lokman? Hez kirin, xweşka hez kirin tenê dibin, zara reşî. Alle Kinder vorne bitte. Lê Lokman. Ya kaçak eşi ben pişer değil ben dur var. Var kişi. Kişi kişi. Hakiki ben dur var. Komm, mein Freund. Ich komme. Kinder, noch, noch, nicht fertig. Xwedê me gotiye ez ê qesdê xwe ji devî xwe şivan. Xwedê me ji bo wê heta me neger me kê xwe şivan nekin û nakem xelkê cem xwe bikin. Nakem serwerî esman. Hîça dilê we fikirê we dilê xwe şivan bî. Wê çaxê têkevin serwerî esman cem xwe. Tu razî? Nimekin. Ha nimekin. Ya nimekin. Ja. Wir beten, Kinder. Komm, jetzt mal. Wir beten und dann gehen wir essen, okay? Ya Rab wextê me li esman ya Rab, wextê me hêja û dilûvan ya Rab, wextê me şêrîn û qenc ya Rab. Em te şikir dikin her qencî ya Rab, ji her rindî ya Rab te ji me re çêkir ya Rab. Em zanin di nav me ya Rab, bi riha xwe û pêroz ya Rab. Ya Rab vê fetrê ku wer ya Rab, ne qeçik nava kekê herin, hundirî qişk ya Rab. Ya Rab tu bereket ke pê digîn ya Rab, bereket ke pê li kesê ku yekê li ber qişka bin ya Rab. Ya Rab her kesî li hundirî bê bereket ke pê ya Rab. Demekî xweş derbas bikin ya Rab, bi navî te re ya Rab. Hinek tişkî te ser, hinkî tişkî ser te jî bielmin ya Rab. Zanimin ya Rab tu Xwedêkî pir hêja û delal ya Rab. Di vê qeşkina bereket bike ya Rab. Û her kesî derê hazir ya Rab. Di dilî her keskî vegir wek dilî vê qiçik nabê. Dina tev de hezkirin û xweşî bê ya Rab. Lê kerem ke. Dabrekî me Daniel ê mara gotin keş kitabê Xwedê. Afwan, afwan, afwan. Ez jî nexweş bûm teslîm bikiriye. Qisê me af kirin. Brekî me Şemsî. Dabrekî me Şemsî ê mara gotin keş kitabê Xwedê muşareke bikin. Yani em jî pê re bereket ke bistînin ji gotinê Xwedê xwe ezman. Li heta brekî me Şemsî tê em ji giştî bazarê lêkin. Em wextê bistînin. Em brekî xwe dikin nav destê Xwedê, em nefsê xwe dikin nav destê Xwedê, yanî şorê Xwedê, gotinê Xwedê bi rastî mêjîkî dixwaze bi jê re vekirî. Û dilekî dixwaze ki jê re vekirî. Bi dilî te goftê wê tu tu ku derê fehm bike tu mala min tu xizmetê de bê, tu mala kenîsê de bê, tu li malê xwe rûniştibê, ki tu li Efrîn e, ki tu li Heleb e. Gotin Qamişliyê, gotin Kobaniyê, gotin ku derê nivîse. Gotin Ewropayê, gotin Tirkiyê, gotin ku me nivîsê. Demekê yekê were gorekê me yekê me re gotin ki mizgînîkê rîsalokê yekê ji Xwedê de xeber. Dilê xwe jê re vekin, mêjî xwe jê re vekin, manî û bereket ji Xwedê bistînin. Ya wextê me yê li esmanê ya Rab. Ya Rab ev wextê ku tê ya Rab. Em bikin bin destê te ya Rab. Miletî vir hazir û miletî derve gul mendine ya Rab. Ê ku ser lehkê jî gul mendine ya Rab. Em gir kin bin destê te ya Rab. Bi ruhê te û pîroz ya Rab. Di dilê her kesî ji me veke. Di mêjî her kesî veke ya Rab. Ku gotinê te bi rastî fehm ke, bi rastî qermî ke û bi rastî jî pê bijî û pê bieyşî ya Rab. Miletî me şexsî jî ke bikin bin destê te ya Rab. Û zemanê warê bi ruhê xwe pîroz digihîne pêde bike ya Rab. Bi gotinê te bi saxlembî bigihîne me ya Rab. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz me re kir. Şikir û pezî ji navê te re ji vir û heta dawiyê. Emîn. Roj baş hemî xwişk û birayên hêja. Xwedê we hemûya pîroz bike. Îro carek din em ê hevdin nas bikin. Ez xortek im, navê min Şemseddîn e, ez ji Efrîn im, ji gundê Qîbarê me. Îro pir ser daxwaza dilê min e, em bi hev re gotina Xwedê bêjin û miletî me Kurd jî zanibin em îro Kurd in, bawermend in, Mesîhî ne. Gelek spas bo diyar e. Birayê me yê hêja Xwedê te te pîroz ke ve îroj ji va zarî hêja re nimê kirin. Lê bi rastî pir tiştekî xweş e, pir tiştekî xweş e û ne qenc e di jiyanê me de em bi zarî xwe re nimê kirin. Lê bi rastî pîrozbûn em ê ji zarê xwe bistînin. Çimkî gotina Xwedê di Lûqa de, Mizgînê Lûqa de jimar beşa 18 jimara 16 dibêje, Bêlin hev zoriya verine ba min, çimkî ji va zoriya re padşaya Xwedê ye. Ê dikeve padşaya Xwedê, gereke em herin ba wan pîrozbûna bistînin. Xwedê we hemûya pîroz bike. Hîro ser dilê min bû hev re tiştekî qenc bikim. Û birayê min jî hêca Zebûrê yek xwend. Bi Zebûrê yek jî em kê bêlin toliyê. Xwedê we hemûya pîroz bike û em ê vegerin gotina Xwedê. Hûn pir zanin kesin hene bawermend in. Însanî bawermend jî Dema gotina Xwedê dikeve dil, tê gewrandin. Tiştekî ecêb dikeve cîyanê wî. Lê hîro em neke ser mirovê gunehkar ê tê dêrê û ser gunehî xwe lêborînê dixwaze. Hîro em ke ser kesekî xwe însanekî qenc e, kitabê pîroz ser wî dengke bikin. Xweşî, xweştî serî deng ke. Bi qencbûnê û em zanibin kî ye û çi tûnî ye. Em ê bi hev re jî niha pirê ji ma re bixwînin, bi hev re jî zanabûnê vê Xwedayê Îsa Mesîh bi hev re bibînin. Mesîh, me li misle neke. Xwedê we hemû pîroz bike. Îro ez dixwazim ji kitabê Korintos yek Beşa şeşa û jimara ew ne. Birayê min Îvan mer bixwîne birayê min. Cem xwe de. Ha cem xwe de. Ne hewcî derkeve. Îshah şeş jimara 19. أم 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 لستم تعلمون أن جسدكم هو هيكل للروح القدس الذي فيكم؟ Ellezî lekum minallah innekum lestum li enfusikum. Tamam. Em hîn bûn, em tim derine dêrê û dêrê jî cî rihîntî, gotina ruhanîyan e, tiştî ruhanî ye. Lê li vir nabêje kevir û ciyê fere hewa dêr e. Li vir dibêje canê we perestgeh e ji rihê pîroz re. Her kesekî me niha bûye dêr, her kesekî me îro gotina Xuda Mesîh nas kir bû dêr, kî bi min re dibê bû dêr? Kî bi min re dibêje bû dêr? Xwedê te pîroz ke, Xwedê te jî pîroz ke. Bi rastî werga ye. Mirovê gotina Xwedayê Mesîh kir dilê xwe, rehim û hezkirin û şabûn û gotin kete dil bo dêrek. Çimkî mizgînî yanî bi mane Încîl tiştekî pir pîroz e. Dema rih dikeve cîhanê însên, Hew riha wî cîhanî pîroz dike. Berê gotina Xuda Mesîh me nas nedikir, lê dema me gotin stand, lê hîro em bûn her yekî me dêrek. Çû em dibin dêrek. Çû em konê hîro pesnê Xudê xwe bi zimanî xwe bidin. Karî Xudanê xwe, Xwediyê xwe bi zimanê xwe bikin. Bi lep û destê xwe yardimiyê bi xêrê xwe re bikin. Ev qencîbûna mirova ye. Em herin cem nexweşiyekê, em herin cem mirovekî bi hewce. Heva dêr e. Em destê xwe bavêjin ser kesekî jê re nimêkin, wî azad bikin ji rehekî xerab. Em wî şîfa kin ji nexweşiyekî. Heva tiştekî pir pîroz e. Te li vir bûye dêr. Xêr e bûye dêr. Çimkî canê we perestgeh e ji rihê pîroz re. Em qebûl nakin heger em ji Xwedê de ne, em gotina Xwedê dibêjin, em hîro bûn dêrek û hêcayî. Xwedê we hemûya pîroz bike. Dîsa ji Korintos dîsa ê yek beşa sisiya ayet jimara 26. أما تعلمون أنكم هيكل الله وروح الله يسكن فيكم؟ A heva gotin eşkere dike. Dibêje win peresteke ne ji Xwedê re. Gavî Xwedê re, karî Xwedê re. Xwedê we hemûya pîroz bike. Tiştekî we berê zanîbû hûn çi kes in. We berî we zanîbûn em bixwin û vexin û ji xwe televîzyon sêr bikin. Teke dest me ke jî em ser xêr xwe jî dêkin. Lê hîro hesabê xwe bikin em hîro bûne bawermend, em nikarin ser kesî bi şaştî deng kir. Em kê tim bi qenciyê deng kir. Çimkî bavê me yê qenc e, em bi warga jî, em bi ser gavê wî em kê bi qencî deng kin. Were em ser kin ku derê bi me re got bila hûn qenc bin wekî min. Em kê bi hev re nikom Mete jimara 16 da şeş beşa 16 û jimar da heşt. وأنا أقول لكم أيضا أنت بطرس وعلى هذه الصخرة أبني كنيستي وأبواب الجحيم لن تقوى عليها. Ha, hîro her kesekî me ev namaya ji we re dişîne. Ferqê jin û mêr tune li ber Xwedê Îsa Mesîh. Ferq tune. Her yekî we ji Petros re hîro. We hîro riyê dûr daye pêşê xwe û hûn hatin manê vê gotinê min bibîstin û bi xwe re bibine mal ji nav miletê xwe de belav kin. Hîro ez Petros im bêjim. Û dêra xwe, dêra xwe ruhanî di ciyana xwe de ez bela kim. Gotinê min. Ji devî min dertê gotinê bavî min ê hêca ne. Bavî min ê ezmana ye. Çimkî Xuda got, Xudayê Mesîh got, û derê cehenemê li hê nikane. Wêje erebî wa abwab cehîm lem teqwa aleyha. Em bi wî rengî em ê cîhana xwe, gotina xwe bi hev re derbas kin. Me gotin bir, em bûne bersteke hev, em bûne îro dêrek, em bûn hevokî caneke. Heva hêngî caneke. Ne îctîmaî vê dêrê ye. Em her yekî bi xwe û bi tenê û derî cehenemê bi me re bûn. Çimkî îro em azad bûn. Azadiyek mezin mezin bi Xwedayê me yê Mesîh li ser xaçê qelenê gunê me da aş be aş. Manê em azad bibin. Em rehet nebûn lê hewaşon me rehet bû. Em nêşîn hewaşon me êşîn. Em birîn nebûn hewaşon me birîn bû. Hewa qelenê gunê me da. Em azad kirin. Hên ser de jî bi me re got kûnû. Qidîsîn lienne abûkum es-semawî quddûs. Pîroz bin çimkî Bavê we li ezmana pîroz e. Hev gotina Xwedayê min î hêca Mesîh e, ez dixwazim xwişk birayê xwe bînim. Gavek me bila bi hesab be. Gotinê devî me vila bi xweşiyê ve, bi şayiyê ve. Ku fiçînê min bi rengê xwe rêng dikir, gotinên kirin bi devî mamosta dernikarin. Xwedê wê pîroz bike. Xwedê rûna xweş pê dê hîn û hîn nav miletê xwe de gotinê mizgînî bela bike. Lê ne bi mezinbûnê, ne bi çûkbûnê, lê bi dilê rehme û hezkirine. Xwedan got, Ez la urîdu zebîha. Bel urîdu Xwedê Reşîd? Rehma. Ev gotina kurê wî Reşîd e. Xwedê we hemûya pîroz ke. Hîro tu bûyê perestgeh, tu bûyê gotina Xwedê û hîro tu bûyê dêr. Ez nikarim xwe pêşe mirova kim, ez mirovekî li derya biskinim û biskinim ez nimêj kim filan filan. Lê Xwedanê Îsa Mesîh dibêje çi? Divê dikê vê elaqê ortê xwe de mude dikê çû mezin bikê, dikê çû wînê pêş, dikê çû eşkere bikê û dikê wê berê wî berî ê tu ji xwe re çê dikê dikê çû jê bixwê. Were em bi hev re sekin em kê herine koma me. Niha em kê herin Metta 6 a. Hejmara 5. ومتى صليت فلا تكون كالمرائية فإنهم يحبون أن يصلوا قائمين Ji te ve şeş yar e. في المجامع وفي زوايا الشوارع لكي يظهر للناس الحق أقول لكم إنهم قد استوفوا أجرهم وأما أنت فمتى صليت فادخل إلى مخدعك واغلق بابك وصل إلى أبيك الذي في الخفاء فأبوك الذي في الخفاء يرى ويجازيك علانية. Şükür ji navê Xwedê re. Xwedê we pîroz bike. Îşê min bi mirovê mîna moraîna tune, hekî ser mirovê qenc derk. Îro nêta dilê min ez te tim mirovê qenc im. Em hevdê tercîh ekin. Kitabê pîroz pir qencbûn dide me, lê em tim derin ku derê êşek heye em wê dixwînin. Ku derê tiştekî heye qezetê hene em wê derê wê dixwînin. Lê Xwedê dibêje bi şav û hîro bi dikerê peresteke, hîro tu bûyê dêr, hîro tu gavê min ser erdê dovbêjî, lê were ortê min te de geleke eleqa ku hebe. Hewa eleqa ku derê ye? Ne li şarê ye. Ne li pêşî xelkê ye. Ne li pêşî kesî ye. Têkeve hindirî xwe û di hindirî xwe de derî xwe bigire û gila xwe ne û nemêj ke. Ne mîna mirovekî normal. Hîro filan qeherandime, îro filan neqeherandime, filan çi tê çêbûye, filan îşa min nekin kanî bikirim. Tu kanê bêjin. Bo tu teva bavê xwe yî. Lê berê îro ne. Bes nê Xwedê xwe bide. Wê Xwedê şikur ji te re. Îro ez teva te me. Îro ez îro fesanek çêbû, min kanî derî xwe bigirta, min kanî îro ez teva te gotinek xweş bikim. Hevçitina pir girîng e, girîng ji mirovê bawermend re. Mirovê bawermend li derva nav milet dimeşe tim taqet cê dikişîne. Tikî bi taqetê çû vegerîn canî xwe. Quwet tine, hêz tine, tu ji kesekî bistînî. Erê, xwişk bira baş in, xwişk bira te taqet, te hêz dikin. Lê bes kesek tenê heye. Bavê te yê ezmana hêviya te ye, di hundirê te ye, lêviya te ye. Têkeve bavî, jê bixwaze û vê re bêje, Hîro min qenciya xwe stand, hîro min karê bi te kir, hîro min haw kir. Lê bibîne, heva dê rega hêca ye, heva dê ra sifteh e di cîhanê însanan de. Heva dê ra sifteh e. Dêr ne cî ye, dêr ne dîhar e, ne mebne ye, ne nav milet e. Dêr berî giyo tî ye. Yekî ji me xizmetkar bû. Em çikî berine mesqeriya. Xizmetkar bû, mêrik gotin gotina kitêbê rind zane, rojekê ji rojan kete hundirî xwe qapî xwe kilît kir û got xwedî xwe re deng dike. Û jin jî pişt qê bispîne. Dibîse eceb kê re deng dike? Mêrik li ba Xwedê ye gotina Xwedê dibêje û qijî jinkê çû belkî telîfonê van we re deng dike. Mêrik hesê xwe nekir, çorek nekir, lê jina wî nebawer mend. Lê dema dema jinê bawermend kir, bi destê jinê xwe girt, qapî xwe vekir, got niha bo dêra min hîro min wekî darekî el ber çemê rihê pîroz e da berê min heye, tu hîro Xudan berê min ava kir, jina min anî baweriyê. Were em bi hev re destî hev bigirin, di hundirî xwe de em bi hev re gotina Xwedê pîroz bistînin. Bi hev re nimê bikin. Hevo dêra di dî ye. Çimkî dêr bi yekî ve tê afirandin. Dêr ne dîwar e lê însan e, mirov e. Piştî niha mirova bi jinê xwe re eşkere bû, got ez dua dikim û nimê dikim. Got min dengê te nedibîst. Te yawaş deng dikir. Got lê xêr e niha tu bi dengê xwe yê bilind dema em bi hev re ne tu bi dengê xwe bilind dibêjî. Çimkî gotina Xwedê dibêje ê qulaxê xwe hene bila bibîse. Bila bibîse dibêjim çi û werga ye. Her kesî ez dixwazim vê namayê jî wegînim, vê rîselê namayê wî jî wegînim. Min dema nimê dikim, bi nimêja xwe dengê xwe bêjim, gunê xwe lê werine lêborîn, bi bilind, bila qulaqê we gotinê we bibîstin. Me'nê dema qulaqê we bîstin, dikeve hişî we, hişî we rehet dide, canî we, çavê we ronayê Xwedayê hêca dibîne. Ji xwe berê netê. Heva gotina Xwedê ye. Dibêje bila ê qulaqê xwe hene bibîsin. Çi di dilê te de heye, dilê xwe de mêle. Bêje. Çimkî hew jî perçavê ji canî te ye. Lê qulaq hez dikin bibîsin. Patros ul-Ula. 1 15 16. بل نظير القدوس الذي دعاكم. كونوا أنتم قديسين في كل سيرة لأنه مكتوب كونوا قديسين لأني أنا قدوس. Hev mirovê bawermendî baş te ê baş e. Nikane şaştiyê bike çimkî zane bavî xwe li ezman qudûs e hekî karekî hêja gor mertebê bavê xwe bêje. Pir kesin hene em gî gundî ne, em gî ji dê bav in, em gî bav kalê me ne, em gî bi tamar in, kesekî me ji darê ketî tune. Nawe. Di ser vê pir kesin hene dibêjin hîro va kara ne laq min e, ez lavî bavî xwe me filan û filan. Wê ê erdê. Lavî no ez lavî bavî xwe filan û filan. Bavî min filan e, ji filan gundî ye, ez xwe nas dikim. Ez filan kes im. Lê hîro bavê te ê filan kes mîna te bi hewceyê gotina Xwedê ye. Mîna te bi hewceyê gotina Xwedê ye. Tikê pesneyê xwe bi ê bavê xwe yê ezman ve girêdî. Çimkî tu bavê xwe ve û malbatê xwe ve û ê em li vir em bi yekê herine ber Xwedê dêndarê gotinê wî bin. Çimkî hew derkete ser xaçê qelemê gunê me dane. Hebo mirovê baş e. Em kî herine milûk yek jimara beşa çaran jimara 33. İsfah? Çar. Her tiştî gotina Încîlê ne miletî naka zanin, ne ecir deve dema Încîl çêbûye zanin. Hên di peymana kevin de heye. Di milûk de yanî berî Încîl çiqas sal cî ne. Pir sal e û dibe jî 1000 sal cî hebe. Digotin dema dikê têkevê nimêjê xwe bi yoli de. Fedxulû ve agliqû l-ebwâbe ala nefsikum ve sallû ila abûkum ila rabbikum. Te derxist? 33. الثاني بلوك 2 1 sorry. تشتاقي نا عندك اگر حقيقة منتري خو نمیش کم گرک استغا خودی خو کاکا نه گرک هر مخم خون بله پیغمبر موسی دما ویرا ایش چه دبون مشکله پرس yani پسکری فیر چه دبون چه دکر دوێ دەمێ دە کۆنەک هەبوو کۆنەکی جیڤینی بوو ê cîvatê bû civatê tu kete wê cîvatê ji xwe ji millet dûr dixist xwe di wî şe'bî dûr dixist diket wir nimêj dikir bona bavê xwe yê ezmana dikir. Lê werine em werine Yesû Yesû pir carna Yesû çûn vê mal bû nedikete hundirî xwe derdikete berriyê bi çolê diket bi çolê ême gotinê me bi çolê diket yanî xwe dileke dîn bûye ya xelas bi çolê ket na xwe minî hêca bi çolê diket di çolê de besnê bavê xwe yê ezmanan dida û digot rehme ji me re dixwast û gotin dikir û ji me re nemê dikir lê we çaxê me nizanîbû heta hêdî hêdî em azad bû me mizgînî wî stand. Niha me bi hev re zanî xêra em derin ê çê hundirî xwe nimê dikin. Em ji bo çi nimê dikin? Belê em bavê xwe ezman ve nêzik dibin. Kê dixwaze ev bavê xwe rûne kelek va kelekê rûne vanet ê li vir bavê xwe yê xweş e. Bavê xwe yê bi laş û goşt. Hingê hez kir. Ê bavê xwe mirê rehmê Xwedê lê bin cî wî cem bavê me yê hêcayî be. Ha lê yek ji wî meztir hebe. Tu bavê xwe ve bi hev re herine bavê wî rine. Çiqa baştir e? Ev ne baştir e. Çimkî azadbûn tune illa bi wî, bi Xwedayê hêca Mesîh. Ez mezin bûm, bavê min hebû, bavê min însanekî kal bû, yanî ez çûkê reqemê min ê 80 ye, ez çûkê giya me. Ez min çavê xwe vekir venekir bavê min kal e, bi emir mezin e. Bavê min nikane min bibe bigerîne, wîne der bike. Lê bes hebû. Hebûna xwe di mal de bes nav bû. Ez wekî sêwiya bûm. Lê hîro ez nika piştî bûm bawermend û navê Xwedayê xwe hêja Mesîh, em ê ne sêwî me. Ev der me hundirî xwe, derî xwe digirin û bi xwedî xwe re rûdinin. Ez dibêjim hîro birayê Daniel filan kara qenc bi min re kir. Îro birayê Hesen filan kara qenc kir. Tu çi qa pîrozê bavê me? Tu çi qa pîrozê bavê me? Ez rûdinim bi xwişk û birayê xwe re ez dibêjim şukir ji Xwedê re. Diho ez teva bava xwe bûm hev mîneka da min. Hev nîrîna li pêşê min açiq kir. Çimkî ez her derketime derva, her ez çûme derva nav milet egerî min gotina Xwedê got, her ez têm ez westî me, ez rehet im. Ez ku çû tijî bim ji ecir te de, gerek ez tev bavê xwe yê hêcayî ez rûnim. Û îşmê ez dibêjim min hîro ser vê nameyê ya zikir, ser faylê ya zikir flyer. Dêra ruhî. Ti ruhiyan tine illa li ba Xwedayê Mesîh. Çimkî me aştiyê ruhê xwe nedî xêncî ber Xwedayê Mesîh. Ez dixwazim birayê min ê hêja em werin mezmûr yekê te xwendê. Ji min re got tu çi bixwînî? Min got ji min mezmûrek bixwîne veyliya tu tiştekî neke. Mezmûr biskine keke biskine dilê min. Ez ber me ser mekteba te herim. Baci şerbaş namîn ya Wala camın camın boştur eser mi Tamam. Em ki warna mezmur yek. Mezmur yek ser mirovî qenc qenc. Karî qenc dike. Xwedî xwe va nêzik e. Ez bawer im ev kesa mîna Dawid dikeve nav hundirê xwe û derê xwe digirt û xwedî xwe re deng dikir. Xêra însan li ku derece yekî pirokekî jê hez dike, dere gilî, gazincê xwe, hêrsê dilê xwe, êşegê xwe dere cem wî hewa dide. Lê ba'dî heftokê seke îşê xwe digotê gî bela bê ser înternetê. Xwişk û birayê xwe gî nas dikin. Xas mêrik çû adey nakin. We zanin. Bela bû. Te têkeve hindirî xwe te got çi? Ez li vir ma. Ez li vir ma yek tenê te dibîse. Ayet 2. المستهزئين لم يجلس. سوري ولكن في ناموس الرب السين السين الدين. لكن في ناموس الرب مسرته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا. تمام. کی ناموس زانه چیه؟ شریعت. برافو. Şerîet jî çi ye? Gotina Xwedê ye. Waseyeke Xwedê ne. Nêrîna Xwedê di nav milet de, nav her kesî de heva dibe, hev nabe. وفي ولكن في ناموس الرب مسرته. Şabûn û hesî û aştiya xwe kê kurê ne? Li ba Xwedê ne. Di namûs de, şerîetê Xwedê de. وفي ناموسي يلهج. Amîn. Eşq e. Eşq, eşq. Difre. Ne bi hewcî kesî ye. Bi rû û hîvor. Bi rû nav xelkê bela dike û hîvor jî dere hundirî xwe ser xwe digire qêpe û dibêje hîro min filan kara kir û quwetê distîne. Çimkî mirov vê quweta Xwedayê Mesîh nikane gotinekî, nameyekî bi kesekî bîne. Hîro ez kor im, ez nikom te bibime cîgê ve hesî. Kor, kor, kor nikane însanekî qiyada ke. Çimkî nabîne. Lê dema ez di namûs de gotina Xwedê dibêjim û ez zanim, lê ez kanim te te re herim, ez te irşad kim, em te re bim. Sisê em hev re bixwînin. فيكون كشجرة مغروسة عند مجاري المياه التي تعطي ثمرها في أوانه وورقها لا يذبل وكل ما يصنع ينجح. Xêr hev mirova mîna darekê li ber çemê ber çemekê ye. Û însan însan heger li ber Xwedayê hêcayî be, ber Rihê Pîroz be û di gotinê wê de mekim be, bi hêz be, bi quwet be, mîna darekê dibe. Mîna darekê berê xwe baş in, tê li wî binirê, malbetê wî binirê, li zarê wî binirê. Niha mîna birayê min ê hêca. Mirovekî bawermend e. Gotina Xwedê dibêje, Îro min xweştî bi şabûn ez pir kêfxweş bûm. Hew keçe dixwazin ser me berz bine. Keç bol xwe dibêjin, gotina Xwedê hevo berekî mezin e. Hevo Xwedê sîmar lê berekî qenc e. Ez bawer im herekî me em bi vî rengî em herne gotina Xwedê zanibin, Xwedê hev deriyo jî. Ji me re veke. Kesekê zorî te tere ne. Ti herê ku gotina Xwedê tu ti xelas dike. Tu nike quçkê xwe bêrê ji xwe. Tu dixwazî herê derekî, quçkê te herine derekî. Lê dema dema ti bi gotina Xwedê hêz hêz bê û quwet bê, ti herê ku quçkê te tere her. Û divê tu vê re bêjî. Çimkî zorî li te ser dikin. Şikê toliyê û kullu ma yesna yenceh. Çi yanî kullu ma yesna yenceh? Mala ava dike. Cîhar dide ser hev. Ne hewa ne însanekî emirkar e. Hewa însanekî mirovê bawermend bi karî xwe yî qenc, bi dilî xwe yî baş, bi hezkirinê xwe, bi şabûn, bi gotina Xwedê, bi nermiyê û dilnizmiyê û dilnizmiyê nav milet e, derbasa dilê her kesî dibe. Hewa karî xwe yî qenc e. Derbasa her kesî dibe. Lê şikur ji mala Xwedayê mînî hêca Mesîh, mala ezbûnê tune, mala dilnizbûnê hezkirinê ye. Heval tiştekî pir baş e. Heval mirovî qenc e. Ez dixwazim ser vî mirovî qenc em pir biskinin. Kî dixwaze wek vî mirovî be Zebûr 1. Ez dikim ku rakir ku rakir. Burayı da niye? Çima? Temanesi xwe insanî. Ji xaînan, ji xaînan destê xwe re dike û ji ê xwe ne înan destê xwe re nake. Na. Xwedayê hêja dibêje, Dilê min ji we gêre ye, ez were me heta dawî dinyayê. Dilê min roj bi roj ez benda we me, ez devî delîva me, ez lê didim, win vekin. Hûnê werin tevê min jî rûnin. Ez jî tevê we jî rûnim û aştiyê bi we dim. Wek wî mirovê kewr jê pirs kirin, Tu çû te pêşê xwe dî? Got, Ez zanim ez berê kor bûm, lê hîro ez dibînim. Ez bi hemûya dibînim. Ez jî kor bûm. Piştî çavê min vebû, hêdim û ez qebûl nakim karî nerin ser min hebe. Ez qebûl nakim ez ji xwediyê xwe dûr bim, ez qebûl dikim hêz bistînim, quwetê bistînim, gotinê bela kim û têkevim hundirî xwe ji bavê xwe re hêca ez nimêj kim. Heva gelekî tiştekî baş e û hev mînaka ji her kesekî ji me re ye û heva navê xwe dêr e. Dêrek û piçûk e di cîyanê her yekî me de ji we diyar e. Tu jî û ez jî û tu jî. Çimkî piştî niha bi min re ya zikir ku birayê min ê hêja Daniel Gerek e di zoriya re nimêkê û ser dilî min bû min zoriya nimêka bû qismeta birayê min î riya Xwedê wî pîroz bike. Mehnê dizanibin her gotinekî ji Xwedê de eyane ye. Dizane dişîne kê. Min dixwast hew pîrozbûna min bistanda ji zoriya re. Lê birayê min stand. Lê carê te ez ê jê re Gelek tiştekî baş e. Carê te ez da zêr rê tu ji ber gel bî. Xwedê te pîroz ke. Lê bes Xudan dibêje dilê zariyan me derdixine ku derê aştiyê. Me dibine padşahiya Xwedê. Ez dibîza vegerime ادخل الى مخدعك وصلي الى ابوك السماوي. آخر كلمتين أخيرات. بصراحة كانت كعبة مش جملة. آيات 6 وأما أنت فمتى صليت فادخل إلى مخدعك واغلق بابك وصل إلى أبيك الذي في الخفاء فأبوك الذي يرى في الخفاء يجازيك علانية. بس. يجازيك علانيا از خوزن بيجن. فوشي يجازيك علانيا؟ تدخل أكيد نعم. مجازاة ده رنگ أمزون. رنگك عقوبة ورنگك جي چیه؟ دیوریه. رنگ دیوری تده هیا. Vê diyarî jî ji Xwedê hêja hewa pir pîroz em bistîne. Em bistîne. Hîro dema ez malê xwe de ez dikevim hundirî xwe nêmê dikim û ji Xwedî xwe dixwazim û siltanê distînim, gotina Xwedê dibêjim û di hundirî xwe de derî xwe digirim, ê di malê te de şoşbûn dike, xor bîye û dixor nabe, tê serikê. Xwe hate rê çimkî karê Xwedê kete ciyana wan derbêje ser ev te re ne. Te bi min re got, min ji te re dowar kir. Hevo, hevo çi ye? Yucezîke alem. Mezmûr hevo min hîn mezin nekiriye. Lê ji nav Xwedê da ser dilê min. Mezmûr 23. 23 dibêje ayeta 5 serî ser. ترتب قدامي أيوة برافو. ترتب قدامي مائدة. تجاه مضايقية. بس. مسحت بدهن رأسي رأسي ريا. Bes. Mirovê bawermend çiqas têkeve siqintiyê, çiqava bêşe, çiqava tengozî derbas be, çiqa mirov jê dûr bin, tê serkê dema eleqetê te di vê re heye, tu dikevî hundirî xwe, tu jê re nimê dikî û tu teva wî eşkere hemî sirrê xwe jê re hewl didî, hemî êşeke xwe tu jê re pêşî wî hildiweşînî û tu karê xwe dibêjî pêşî dijmin û te êş te hez nake, ê te dişîne ne evo ne însan a, ez ne ser însanekê dibêjim, evo şeytan e. ترتب قدامي مائدة أمام عين مضايقية. ما حدا بيضايقك كستني تانيشنا خنجي إبليس مينا نها خوشك برايما ليه حيري كمورخا جدار خنترنكت هفو تشوشة فكركو إيش هكا أم كمورخا بيجن تابع خوشك برايخا درنكت لێ خدا ئیسا مەسیح دبێژە چە؟ Ez bawer im heta dawî dinyayê min bawer bike her tiştî te diqedê. Gelek spas min dixwest ev vê mînakê bi we bînim. Xwedê we hemûyê pîroz bike û her kesekî we hûn çûna mal bîr mekin bê birayê Şems got sipe ser vê ayetê canî me pirs dike ji rihê pîroz re û rihê pîroz jî Dibêje gerek e em eleqê xwe bi Xwedê re mekin bikin di hundirî xwe de. Xwedê we hemûyê pîroz bike. Gelek spas. Birêz ez dixwazim nimêj bikim. Vir. Bavê min ê ezmanan, bavê min ê hêca, şikir ji navê te re. Hîro di teve me yê, hîro te em azad kirin, te em ji taliyê anîne pêş. Berê em hundayî bûn, lê hîro te em ji xwe re kirin kur. Hîro em bûn lawê te Xudan. Em hemî ji gemarê dinyayê xelas bûn. Hîro bi şabûnek û mezin em derbase padşaya te dibin. Çimkî em miletekî hundayî bûn, nezan bûn, belengaz bûn, lê hîro em nesêwî ne. Bavekî me hêviya me ye. Em qînca xwe herine ba wî, dilê xwe ji me re vekiriye. Ji me re hez dike. Bi me re dibêje, Tu were bixwaze tê bistînê. Te çi xwest ez ê bi te dim. Çimkî tu zorî min î hêca yî. Min çûn te va, qelenê gunê te da, min tu xelas kirî. Bil ez te naşînim. Cehenimê, çimkî tu aştiyê û gotin û şabûn min da te, hîro were ba min. Ez hêcayî me Xwedayê Îsa Mesîh ji vê gotinê re, Pîroz e navê te Bavê min, pîroz e navê te Bavê min, Rabbî ez te dixwazim miletekî Kurd bi şabûn, bi hezkirin Mesîh teve wî ciyan bikin. Em hîro aştî mestan çimkî me tu nas kirî. Hîro azadî mestan çimkî me tu nas kirî. Hîro pesnayê de me dibêjin. Çimkî me tu nas kirî. Berî mirov em hindayî bûn. Lê hîro mala me heye, dêra me heye. Lê hîro bavê me heye. Lê hîro xwişk birayê me hene. Lê hîro hîro em dimeşin bi quwet, bi hêza Xwedayê Mesîh, bi sultana Rihê Pîroz, bi parçaya wî ezmana em karê wî erdê dikin. Bi navê te ey Xwedayê min î hêca, ez nimêj dikim va xwişk birayê xwe re, pesna te di nav wan de be bi şabûn û hezkirin, çimkî. Gotina te sergî heye. Namûsa Xwedayê Îsayê Mesîh di vê dêrê de hîn û hîn mezin bibe. Em têne ber xweşa te ji te re dibêjin şukir ji navê te re. Bi navê Bavê min ê hêja, bi navê Bav û Ker û Ruhê Pîroz em nimê dikin û ji te dixwazin. Amîn. Gelek spas. Spas. Ey baba. Amin. Rabbim. Hayvate. Amin. Ma'atun rastî hatine min erkek gotine Xwedê bibîstin û te'm kin ji xwe re bibin li mol. Yanî em zêde bi ser kefin pêş ketin. Xwedê te pîroz bike birê me Şemsî ser gotinê Xwedê. Serê wextê do eto do ket ser gavtê dawê ez ber sekinîm li çend tişta. Min ji xwe re bir ez hez dikim her kes ji xwe re jî bibe. Kesî dibî ku min Mesîh bawer kiriye û min jiyanê xwe dayî wî. Wextê dibî ema lestum ta'lemun enne cesedekum huwa heyakil li ruh el-Quds. Çîroka ku dibêje min berê wê şexsek hebû wekî min her kes berê ku Mesîh nas kir ketibî gune şaşbîn dikir û berê diçû û rûk jî hat Mesîh nas kir. Hevalê wê ne qenc vê re diçû tiştên ne qenc dikirin dihat cem min digot çi dihatin cem min jî digot Daniel min şemerin dîsa ciyê em diçûn. Ciyê xerabiyê, ciyê gunê, ciyê reşbînê, ciyê ku me xwe dikuşt. Eger kobe bû, eger mecbûr be, eger ey tişt bise. Vê şexsê re çêrokê de dibî çi? Şûr tenê elbest. Vir got enot negot li enî ejwa çêtirtir bû. Negot mesela tiştî dikin şaş eno Şûr tenê. Baskê çû heykelê Xwedê bi xwe re bibin cî. Min hesibê ji çi? Yani her kes bi Mesîh îman kir, cîwanê xwe da wî, heykelê Xwedê di dilê de ye, di te de ye. Ve di darê qencbînê dike, di darê tiştekî xerab dike, di Xwedê jî xwe re dibe. Em xweş xwe hevel vê nirxê. Em pir xweş. Em pir ber vê yekê sikîn. Yani Min dua kir tu roja min ya Rab ginikî bike kes ve cî kanç min bisekî min va ayetê werê Oqlê min va ayetê werê Ne destî min ne çavî min ne tiştî min ne tiştî xerab nekin ne min min neser. Waqti dibî ama lestum ta'lemun. Yani ma wî nizanin. Canê wa xwe Xwedê te do piştî Eger tu nizanibi, mişkila ke te hîn Xwedê qabîl nekî ma tu a te hîn nas nekî. Bes ku tu zanibi û tu darê tiştî nerm dikî ev mişkila tu bibe. Navê bêre Şemsî. Em jî kelîse dêra Kurdî. Em li ser erdê navê Xwedê temsîl dikin. Feger me tiştekî xerab kir Em ruhê Xwedê dişkin. Em heykelê Xwedê xerab dikin. Peymanê kevin do însan kêkî biçû têke do heykel Xwedê qebîl bikiro gerek qurbanek jê biçû. Tu qûsên hebiro gerek bikiro û ku şoş bi şoşbîn têke tu wî çi ya wêla. Navê birê şems. Çi dot sêr ne dot sêr e. Tesewir kin hîcabek hebî bo bî însên Xwedê. Nikanî tu wê hîcabê re derbas bo illa bi qedes. Illa kahirekekê berê pêkeve. Illa yekî qirban bihat rojandin. Bes hiro Yesû el-Mesîh wê hicabo şikol, rokir, qatand. Li enî hot haw xwe ket çandin. Na qirban gerek û ne tişt qurban. Tu noko karî here malê xwe têkî mexteek wek kurekî me şemsî gotiye Xwedê re tu têr rûnî. Bes reco, reco, reco. Wextê dikê here hundirê Xwedê. Bila heykelê Xwedê bela. Tiştê xerab em gîş orta çand. Bîrin welîkî. Emîn? Dixwest ev îdafê bes. Dixim ser gindo. Û tiştê dikê jî ez xwestinê belkî kesê û me temaşe jî dikirin ez nizêrim lê me postê me av kirin me ser kafir nûye em kê saet sisê dest pê bikin me ser mawîdê bikirin me jî neyalî me. Bi rastî li me gerek be ez nizam nexwe tê kî kê wazê bide raja em wazê bixin ser wextê me. Ser wextê bertî. Lakin Xwedê me pîroz be. Yani rixm texîr, rixm teşwîşê me şkêşê destpêkê em tim li çavê me nesin hêrê raş be, çavê me ser hêrê îşeq be, hêrê pîrozî be. Em jî kî ji me hatine kir xwe pîrozî kistand. Ev ya dixwazin. Kê destê xwe Xwedê zîne bike par bike. Ev netîce. Netîce em pîrozî kistin. Ne ji bûşêra xwe tu biderkê. Gazkê were borî xwe pê demê tevlî xêr derketin derneketin û xêr musîqa tibê wina ne rindê kefê ew kefê. Abone معناتها em li hev dinarin ne were. Em nehatine çavê me ne ser Xwedê. Çavê me wisa ne ser Xwedê. Belkî aşkera bin çavê me tim ser Xwedê bi xizmetê. Hev êm hûn. Amîn. Amîn. Ser qosê me af kin. Ser te'xîrona. Carî tê em gişt dizanibin. Civîn saet çend e? Sisiyo. Tetaxudu kama saet çend. Devê saet çende were ne jî saet çende. Saet sisiyo dest pê dibe. Mesela ki çend were? Diyor. Diyor. Pêşemê bilo. Gotinê te şûre kir. Got heta bê müzik hotin. Mesut dest pê kir em zû jiyan molê xwe. Bak as were hotin mesela. Amin.